Xwendekarê hêja ez mamosta Emşa me, mamosta Bîrkarî me a refê pênca. Îro em ê waneke nû bin. Wana me ji beşê di duwa ya, wana di duwa ya pêkanîna parvekirinê. Em çawa dizanin, em çawa dizanin hejmar li hejmareke dî parve dibe. Em ê çend mînaka îro çareser bikin û em ê li gorî wê zanibin. Mînaka em bêjin a yekê em bêjin heşt parvekirinî di duwa. Heşt çawa li di duwa parve dibê. Em ê parvekirina xwe çê bikin. Heşt parvekirinî di duwa. Em ê werin çêkin. Heşt çend do tê de ne? Em bêjin çar tê de ne. Em ê çara xwe hevdanî Di duwa kin heşt kêmkirin sifir. Li vir mêzênin encama me çar derket û mayî tiştek di stê me de nema. Li vir em bêjin heşt li di duwa parve dibe ji ber ku encam timametî derket û mayî sifir e. Mînaka kedî em bêjin di do mînaka duwa. Pênc parvekirinî sê. Em ê werin parvekirina xwe çêkin û em ê li gorî wê mêzînin. Pênc parvekirinî siya dibê yanî na. Pênc parvekirinî siya. Pênc çend sê tê de na? Yek tê de ye. Yek. Em ê yek hevdanî siya bikin. Çiqa mer derdikeve? Sê. Kêmkirin. Pênc kêmî sê di du. Encama me li vir yek derket û mayî jî di du derket. Li vir em bêjin pênc parvekirinî siya nabe ji ber ku mayî di do ye. Encama me yek derdikeve û mayî di do ye. Em bêjin li vir ev hijmar parvekirinî siya nabe. Li va her du mînaka mêzênin me got heşt parvekirinî dua dibe ji ber ku encama wê jimareke temam derdikevî û mayî sifr e. Li vir pênc parvekirinî siya nabe ji ber ku me encama me yek derdikevî û mayî di do me di do de dimênî. Dema ku mayî hebe ew hijmar li hijmara dî parve nabe. Em werin çend mînaka li gorî wê çêkin. Heft mînak heft parvekirinî di du. Heft Heft parvekirinî di duwa çend? Di dot hefta de hene sê. Em ê siya xwe hevdanê di duwa bikin şeş derdikeve kêmkirin heft kêmî şeş yek encam sê derket û mayî yeka hefta me li di duwa parve nabe. Ev hijmar ev hijmar lê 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 parve nabe. Ji ber ku me got mayî heye. Dema ku mayî hebe hijmar li ya dî parve nabe. Em ê çend mînake dî jî ji we re çareser bikin ji bo ku zelal bibe. 20 mînak 20 parvekirinî çar encam em ê werin parvekirina xwe bi awayekî parvekirinê çêkin 20 parvekirinî çar em ê zê 20 çend çar tê de ne? Pênc pênc hevdanî çar 20 kêmkirin sıfır kêmî sıfır sıfır do kêmî do sıfır encama me çi ye? Pênc derket mayiya me sıfır e. Hejmara 20 li duwa li çara parve dibe. 20 20 li çara parve dibe. Em ê çend mînaka deynin û li gorî wê em ê têbîniya ji we re zelal bikin. Çend têbînî. 123 parvekirinî siya. 123 parvekirinî siya em ê zênin. Yek parvekirinî siya çênabê. Em ê hejmara pay re bibin 12 parvekirinî siya çar. Çar hevdanî sê 12 kêmkirin do kêmî do sifir yek kêmî yek sifir. Em ê siya xwe peya bikin. Sê parvekirinî sê yek. Yek hevdanî sê, sê kêmkirin sifir. Mînakeka dî. Sê û heft parvekirinî di duwa. Encam. Mînakeke dî me got sê û heft parvekirinî di duwa. Em ê werin piyê mînaka xwe parvekirinê çêkin. Sê û heft parvekirinî di duwa. Sê parvekirinî do yek tê de ye encam. Yek hevdanî di do di do. Em ê werin kêm bikin. Sê kêmî do yek yek parvekirinî do çênabê. Em ê hefta xwe daxin. 17 parvekirinî do heşt heşt hevdanî do 16. Em ê kêm bikin. Heft kêmî şeş yek yek kêmî yek sıfır. Em werin jimareke dî. Sê û pênc parvekirinî pênca. Em ê sê û pênca xwe parvekirinî pênca bikin. Sê û pênc parvekirinî pênc. Sih çênabê em ê her du hijmara bi hev re bibin bo parvekirinê sih û pênc parvekirinê pênc heft heft hevdanî pênc sih û pênc kêmkirin pênc kêmî pênc sifir sê kêmî sê dîsa sifir e. Hijmareke em ê jin 22 parvekirinê di duwa. Em ê werin 22 parvekirinî di duwa. Di do. Çend do tê de ne? Yek. Yek hevdanî do, di do, kêmkirin sıfır. Em ê hijmara xwe ya duwa jî paya bikin. Di do, parvekirinî do, yek. Yek hevdanî do, di do, kêmkirin sıfır. Em ê werin têbîniyê xwe li vir em ê ser bêjin. Li vir sih û pênc parvekirinî pênc e. Li vir mêzê. Dema hejmar yekaniya wê pênc bê anî sifir bê parvekirinî pênca dibê. Dema hejmar yekaniya wê pênc bê yan sifir bê parvekirinî pênca dibê. Li vir hejmara me ya duwa mînaka me ya duwa dema hejmar yekanî di do bê em bêjin cot bê parvekirinî di do a dibê. Li vir hejmara me em bêjin dema hejmar mezin bê em ê çi kin? Em ê hejmarê komî hevdû kin dema komkirinayê parvekirinî siya bibê ew hejmar parveyê siya dibê. Em bêjin yanî yek komî di do komî sê encam şeş derdikevê şeş Parvekirinî siya dibê û ji qatî siyayê jî li vir ev hijmar parveyî siya dibê. Li vir bi awayê em bêjin wana me bi dawî bû lê em ê hîndariya xwe çareser bikin. Çend mînak li ser hîndariyê em ê çareser bikin. Hîndariya me got pirsa yekê. Hîndariya me rûpela sih û pênc e. Hîndarî rûpela sih û pênc. Pirsa yekê valahî ji me hene. Dibêje sih û pênc parvekirinî pênca. Encam valahî da me û mayî yeksan dîsa valahiya. Em bêjin me niha çêkir sih û pênc parvekirinî pênca çend tê de ye? Heft tê de ye. Mayiya wê sifir e. Bêje ya dî jî wek wê ye. Em ê herin ya peyrev bê hijmara li di duwan parve dibe heger yekaniya wê me got çi bê heger yekaniya wê cot bê. Bêjin hejmar. Li duyan parve dibe. Heger yekaniya wê Wê valahî em bêjin cot be. Me got dema yekaniya wê cot bê ew hijmar li duduwa parve dibê. Em werin hijmara pirsa çara. Mê pirsa çara ji were çareser kirin tiştê got mayî ew karê wey malê ye. Em hijmarên ku li siyan Parve dibin bixin bazinekî. Hijmarê me sih û sê ne. 1256 e. 62931. 7245. Em werin me got dema hijmar li siya parve bibê em ê komî hevdû kin dema ew hijmar ji qatê siya bê anî parveyî siya dibê. Sê em bêjin sê komî sê şeş şeş ji qatê siya ye parveyî siya dibê. Li vir em werin vê nakê vê hijmarê. Yek komî do, sê komî pênc, heşt komî şeşa, çardeh, çardeh neş qatê siya ye. Li vir ev hijmar jî mê komî hevdû kin neş qatê siya ye. Hijmara peyre jî em komî hevdû dikin. Dema ku ji qatê siya bê ew hijmar li siya parve dibê. Ev nake ev hijmar neş qatê siya ye. Bi vî awayî wana me bi dawî bû.